Bûyer FM. Ji Bûyer FM rastiya bûyerê binasin. Silavên Xweda li we bin, bi çi şêweyî û bi çi awayî hûn li me guhdar dikin û li me temaşe jî dikin. Bûyer FM li ser pêla 103.5 û hem jî weşana me ya zindî Bûyer Erebî. Guhdarên Bûyer FM îro ev bernameya duyemîn xeleka duyemîn ji bernameya Çirûskên Rojiyê Digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Camîya Farûq li Qamişlo. Bernameya Çirûskên Rojiyê rojane li benda me bin, li hêviya me bin, me bişopînin demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo. Nêzî saetekê em ê bi hev re bin ta ku em ruhniyê bavên ser heyva Remezanê tiştin û ku di pirsên we jî hebin di derbarê rojiyê de û çi di heyva Remezanê de bijî. Seyda wê di bin xizmeta we de bi, di bin xizmeta pirsên we de bin jî. Em dîsa jî bi xêrtina Seyda dikin. Seyda hûn bi xêrê hatin. Xweda xêrê bide te rehmet lê bavê te. Guhdarên delal ji bo yî ku hûn tevlî me bibin heger pirsên we hebin 429 101 ev numera me ya erdê yî. Whats û Viber 093 82 80 81 4 hem jî weşana zindî kesên li dervî welat heger pirsên we hebin hûn dikarin di riya komêntekê re li ser weşana zindî Bûyer Erebî Ji me re rê bikin, wê seyda jî înşallah em ê bersiva we bidin. Îro mijara me li ser sûdeyên heyva Remezanê ye. Em ê nas bikin gelo çi tişt û kar û barên ku hin saxlem in, selîm in, sihî ne di heyva Remezanê de em dikin û tiştên jê hene mirov di wa de şaştiya dikin. Mê bi giştî bi vî awayî wê mijara me ev be. Destpêkê seyda bên li ser wekû di nav di kevana bi erebî dibêjin fewaid siyam esihiyê a jê mêjin sûdeyên wê di hêla tenduristiya mirovan de çi ne? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salati ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Em destpêkê dibêjin Xwedê Teala rojiya guhdara teva qebûl bike û Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku wa azad dike ji agirê cehnemê di vê heyva mubarek de înşeallahu Teala. Amîn ya Rab. Bi nisbetê pirsa te taban Xwedê Teala di ayetê rojiyê de gotiye Ve en tasûmû xeyrûn lekum în kuntum te'lemûn. Fe gotina Xwedê Teala şik tê de nîne. No wextê dibêje xêr tê de heye mane tu xêr tê de heye. Qewlen wahîd. Ekîd e. Fe ne bi darûre ino di Qur'anê de ew tefasîl hemû werin gotin. Yanî Qur'an mucîze ye heta roja qiyametê. Fe yanî wê ulema Kefîl in di her wextekî de ku werin isbat bikin ev xêriya di heyva Remezanê de. Weke Xwedê gotî ve en tasûmû xeyrûn lekum în kuntum te'lemûn. Profesorekî Rûsî heye dibêje yanî kitêbek çêkir di navê wê na El-Cû' min ecli sihha. Dibêje El-Cû' min ecli sihha dibê على كل إنسان أن يمارس الصوم بالامتناع عن الطعام لمدة أربعة أسابيع كل سنة. سبحان الله عين أو هيفا رمضاني هيفا رمضاني أو نزان هيفا رمضاني خدي قلتيا فمن شهد منكم الشهر فليصم هيفك معك صاغ ف فوائد روجية ده ئەو ناگهان ئەنها دغربێ لغربێ ئەنها مەسەحاتن چێبوونە معالەجە نەخۆشێ خۆ دکن بریا ڕۆژیێ. بەلێ ڕاست. Ji ber çi ji ber ku heyva roj ew rojî bizat dihêlê ku cisim ji we ew simûm û ew jehr û ew weke tu bê cerasîm ê ku xîlalê salekî sax yanî wek dîrasek ilmî isbat kir got ku çi însanekî heyî divê di wextekî salê de weka niha ê profesor ekidan ino divê dûrî xwarinê wana bikevê çima ji ber ku salê sax însan xwarinê dixwe. Însan ew cerasîm û ew weke tu bê bikteriya ê di laşî de texziye dibin qewîn dibin ser wê xwarina ku ew dixwe. Fe wextê ku ji xwarinê dûr ket hin bi hin dimirin. Qeda ser wa tê kirin. Fe ev weke tu bê ew simûm ew xaseten anha Yanî xwarinê vî wextî gelek jê hafîzat in û weke tu bê xwarinek ne tebîî ye yanî weke tu bê îdafatê kîmawî wana lê dikin ew timam dibê jehr di laşê însan de. Terakum çê dibe. Belê. Terakum çê dibe piştre dikê wek jehr û nexweşiyê dikê cisim de. Bibûrin. Fe rojî tê ku insan va wî ji va tişta xelas bike. Ev şewa ev cerasîm ev îla axirî. Feyda di dua di rojiyê de insan wek me gotî sale weqat wextê xwarinê dixwe ew cihaz el hedmî me'da wî na ew em'a ew dite'ebê. Yanî salê sax her roj nefsa wî emelî dike. Fe wextê ku rojî bê heyva remezanê 15, 16 saetan, 17 saetan, 18 saet ka çiqas ye. Di vê fetrê de cîhaz el hedmî wek îstîraha ye jê re. Belê. Fetret neqaha ye. Çi kebid be, çi me'de be, çi merara be, çi Ji timamî re, ji timamî re feydeya hemî rehetiya xwe distêne, ser wa sivik dibe. Ji ber ku ew na bi derûra in wextê ku xwarin xwarin timam dişixulê. Wextê ku xwarin nebe heme dikevin wek fetret neqaha de, îstîrahê de vê heyva Remezanê tevî heyva rojiyê. Ya siya rojî heta nexweşê sikerî bê ê şekir pê re dihêlê ku şekir cemê binezlê. Ê ku şekirî na bilind bê dihêlê ku şekir binezlê ji ber ku bi rojiya bi ser xwarinê de naçê. Fe ji heta Taban nexweşiyê sikerî belkî enwa hene yanî. Illa ku ew nexweşîk heye weke dibê derecat in. Illa yê ku textor bêjê de bê ne baş e. Rojî ji ber ku şekir bi nefsil weqt kemiyatê zehf ji avê jî dixwazê. Fe ku bêjê de çênabê tu rojî bigirê hingî divê biya textorê xwe bikî. Taban ew textor em daîmen dibêjin ew doktorê sîqa bê. Yanî dînî hebe ji Xwedê bi tirs bê. Ji yanî ne her heya li textor. Eno her kes ji ber textorên hene yanî ji me re dibê hinek dibêjin dibê em diçin cem wa dibê rojî negira û gunehê te di sikura min de. A yanî bidûn ilm yanî dibêjin fe wextê ku sîqeta me li dînî wî werê ji ilm bi ilmê wî na werê Ino herîsa ser mesleha ê ew ser ê nexweş. Wextê ku bêjê de rojî negire divê biya wî nabikî. Ji fewaidê rojiyê dîsa yanî heta ê ku daxt bi war hebê, ê ku yanî nexweşiyê dil Ew bi xwe jî feyda rojiyê ji war heye. Yanî di îstîrahet weke dibê di cîhazê dewaran. Ew jî ji ber ku wextê ku cisim dorî xwarinê dikeve rehetiya xwe distêne. Yanî ew cîhazê dewaran yanî wilo gelekî naşixule fe bi talî dil jî rehet dibe û ew daxt ser dil sivik dibe. Rojî ew kesê gelek hene. Yanî ji mesela qelewbûnê ew mesela em bêjin simne, kolesterol, şuhumat bi enwaîha yanî rojî kefîl e bi va timama ku mualece bikî. Ji ber ku kêm dike û wana wa dihûna dişewitêne. Ji ber ku cisim tişkî nabîne ku xîza nîne fe qedayê ser wa wa dihûna. Ji wan xwe dixwin, ji wan suerata. Temamen yanî weke ke'enno yanî cisim Mexzûnê xwe. Temamen cisim xwe paqij dike. Maşallah. Ye'kulu nefsehu bi nefsihi yanî wa qedayê ser wa şuhûma wa kolesterola wa wa tişta dike. Cîhaz el menaa jî li cem însan yanî feyda feyda rojiyê gelek lê heye. Yanî ana însan wextê ku dorî rojiyê dorî xwarinê dikeve piştî heyvekê tu bibînê wilo bi neşatekî derdikeve. Yanî ne bilekis sivik dibe. Ew xwarin heme dibe wek dibe giranbûn pê dihsê heta tiştek pê nebê jî pê dihsê wilo laşê wî na wilo kesil tê de heye giran giran e. Fe wextê ku piştî hîva Remezanê dibînê wilo sivik dibe ev na delîl e ino yanî rojiyê weke dibe tesîr lê kiriye. Rojî jî alîkariyê dike ser ew kesê ku idman li cem wan çêbûbe. Çi nexweşê ew kesê ku çixarê divexwin, ew kesê ku yanî qehwê zehf divexwin, ev yanî wek çixare nîkotîn û ew na mewad yanî muxedîra îdman ser çêdibe. Ev kafeîn û ev na qehwê wana de ev dihêlê îdman li cem însan çêbibe. Fe Remezan tê. Wî diellimêne ino ew idman li cemê yanî qedayê ser bike. Firsatek jî. Firsatek e. Fe çi însanekî hêviya me ji Xwedê însanê ku çixarê dibexwin yanî ino ev hêva Remezanê ji war bibe ino dûrî vê edeta nebaş bikeve. 16 saeta 17 saeta bê ew ê dimîne. Temamen. Îza manato ne mustehîl e yanî wextê ku piçikî îrada xwe xurt bike ji medresa Remezanê piştî derket Got ku xelas ez ev ev heyveke min ez navexwim ez nema dibexwim. Yanî furseteke jê re ku fe li vir jî alimkî Emerîkî dibêje dibê kul însan yehtac es-sewm we lem yekun merîdan. Heta dibê ne nexweş bê jî yanî rojî jê re baş e. Çima? Dibê li enne sumum el-exziye tejtemi fil cism. Ew tiştê xwarin xwarî dibe terakumat dibe wek jehr di cisim de. Fetec'eluhu kelmerîd. Xwe dihsê keno nexweş e, xwe tiştek lê nîne. Çima? Dibe tethquluhu ve yequl neşatuhu. Fe îza same xefe weznuhu ve tehelelet hâzihi sumum min cismihi. Yekî dî dibêje, alimkî dî ew jî Emrîkî ye, dibê leyse sewm bi lu'be sihriye abira, bel huwe el-yeqîn we'd-daman el-wehîd min eclî sihhetin ceyîde. Ev we el-xey el-fedlu ma şehidet bihi el-a'da'u weke dibêjin. Belê rast e. Yanî ew gihan yanî va netaica û va tehlîlata û va dîrasata êno çiqasî Feyda rojî heye. Belê. Guhdarên delal kesên ku niha li me guhdar dikin çi li hundirê welat çi li dervî welat heger pirsên we hebin di derbarê rojiyê de Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmamê û xetîbê Camiya Farûq li hundirê stûdyo hazir e bi şêweyekî zindî em ê karibin bersivên we bidin. Lê wek her roj em me gotiye em ê mijara xwe baş em ê li ser biaxivin pirsên we jî Em ê bihêlin wan deh deq ribik saeta dawî em ê bersivê we tev da jî bidin. Kesên ku bixwazin tevlî me bibin yên ku ana li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 numera erdê 429 101. Her wiha kesên ku bixwazin di riya WhatsApp re di riya nameyekê re pirsên we hebin 093 82 80 81 4 weşana zindî bûyer erebî jî Min xizmeta we dê yên li dervî welat heger pirsên we hebin di derbarê rojiyê de hûn dikarin bikin di riya komêntekê re. Em ê hêdî hêdî ez pirsên we tev da jî dibînim. Em ê vegerin mijara xwe digel Seyda îro me digot li ser sûdeyên heyva Remezanê ew sûdeyên wê yên tenduristî yanî fewaid siyam es-sihhiyê. Seyda pirê caran mirov an jî kesê ku rojî digire Tiştin şaştî di di kar û barên rojiya xwe de dike. Mesela bêjin çi di hêla xwarinê de be, xwarin hene yanî bêjin adatin şaştî di wa de hene. Zirarê li tenduristiya mirov dikin, zirarê li tenduristiya wan, siheta wan û saxlemiya wan dikin. Çi hene ku hûn dikaribin ji wa re şîrove bikin ev şaş in û evana ne baş in. Bi rastî jî hinek carna mirovin dikevin adetin weke dibê şaş de hêva Remezanê de ew ew ji ew adet yanî werin xuyakirin yek jê xasetin wextê ku dinya germ bê insan xwe dihsên û bi hacetî avê ye. Fe wextê ku mubaşereten bû iftar Te dît bi avê dibelişî, ew xaseten ava cemidî. Ava cemidî gelekî zirara wê heye ser meda vala de. Aniha ji dervî Remezanê jî yanî dibê sibeha hê hê însan xurînî yanî xwarin nexwariye du qedeh sê qedeh hê ava wek dibê sar û germ o yanî fatir yanî ne ne cemidî cemidî û ne germî germ yanî dibê dereceta herareta xurfedê ya ku tu tê de di qedeh sê qedeh heve xwe weke dibê wilo wa roviya em'a însan tevî paqij fe wextê ku însan difitirê û werê ava cemidî ser de yanî rasen vexwe ji ber ku tî ye teban ew têhna wî naşkênê. Çi dike li vir ava cemidî yanî dihilê hereka xwînê kêm bibe ser mehdê û ser rovî ye. Fe tesîrê bi talî ser siheta însan bikî û belkî çiqasî vexwe jî pê nehsê tehnayî dişkê. Fe a baş avekî wilo sar sar germ yanî ne ne cemidî vexwe û ew dest berî wê na Bi xormê dest pê bikî. Ana Pêxember aleyhî selatu weselam dibê daîmen kana yeftur ala rutab. Ew xurme ê ku bêjin. Ji xwe li ser tiştê baş em ê ser wa jî biaxivin lê em bêhtir em dixwazin destpêkê nas bikin ew çi kesên ku tiştê şaştî yanî dikin wek we got mesela. Fe wextê ku ava cemidî yanî tesîrê li wa me'dê û em'a dike fe bi talî Dibê meşakil cihaz el hedm de jêr çêdike. Dişenice ava cemdî mede dişenice ava cem. Belê teqellus pêr çêdike. Adetek dî jî ne baş geleka xwe ewidandiye ino ji ber ku wextê heyva Remezanê ew wek me gotî inxifad fî siker fî dem yanî şekir di xwînê de kêm dike. Fe pê dihsê ino Mihtacî şêranî ye. Belê rast. Taban ev ne feyda wê heye. Feçitkê tê belkî ewilî ser hilwiyata bifitirê. Ew hilwiyat ew jî heme dihûn in û weke dibê dibê şihûm û dibê qelewî ji însan re û kolesterol cemê zêde dike. Şekerê murekez meselen. A temamen şekerê murekez. Heger labud yanî wê şêranî bixwe û yanî însan bi hacet e yanî nikarê men'a xwe bike, yufeddel ino ne piştî fitarê mubaşereten. Piştî terawîha ew piştî mêja eşe yanî wextekî şolê du saeta bikevê navê de ew jî kemiyek hindik, kemiyaten hindik yanî du qita ne zêdetir eqsa hed û û di sibu'ê de carek heta du cara ne zêdetir yanî ev jî ya siya gelek hene ji adatê ne baş ino wextê ku xwarinê dixwin û îtîmadê ser va hilwiyata wan dikin dûrî fêkî dikevin û nayê veşartin yanî çiqasî fêkî feyda wê heye heme vêtamînat in Cisim bi hacet e. Fe ew emlah wek dibê madînî ye ew tiştê di fêkî de ew vîtamînat cisim bi hacetî wan naye. Fe wextê ku dûr dike dûrî xwe dûrî fêkî dike yanî ew fêkî ne di bernamcî ê fitarê de ye piştî te'de lê natê. Ew jî ev jî ji adetekî ne baş e. Ji adetê ne baş jî xweya zêde. Û tewabil, ev beharat û ev weke dibê filêfilê û filfil û ev tiştê wilo yanî heme bi meqadîr mueyene yanî tiştek hindik. Ulema dibêjin dibê dibê ew xwe ya li ber xwarinê yanî qatil e ji însan re. Tadê li dil dike, dextê bilind dike, weke dibê emlaha di cisim de zêde dike yanî cisim diteebêne. Fe Divê dûrî wê wê ew xwê û ew tewabilê zêde divê dûrî bikeve. Ji ber çi divê ew wextê ku dixwê wa tewabila bi rojî di tî dibe. Ji ber ku cisim istihlak dike ew av û ew ne fe cisim bi hacet dibe ino tî dibe. Fe evna ji adetê ne baş yanî ev heme tesîrê li însan dikin û tesîrê ser weke dibê dilê wî dikin, cihaz el hedmî û menaa û timamî. Ev ji adatên ne baş yanî wekana tên bîra min. Belê baş. Seyda em ê dîsa jî guhdara bînin bîrê kesên heger pirsên we hebin û bixwazin ji Seyda bikin. Em ê hêdî hêdî pirsên we jî em ê li cem xwe ez dibînim tevda em ê ji Seyda bikin. Em ê bihêlin di dawiya xelekê di rojane em ê demekê veqetînin ji bo bersivdana pirsên we jî yê li hundirê welat yê li dervê welat. Kesên li me guhdar dikin anakê li ser pêla FM em ji war dibêjin Xwedê Teala rojiya we qebûl bike înşaellah. Û Seyda Mela Ebdilkerîm di bin xizmeta we de yê, 429 101 ev numera me ya erdê yê. Her wiha kesên me çopînin bixwazin di riya WhatsApp rê di riya nameyekê re jî 093 82 80 81 4 çi di riya weşana zindî re di riya komêntekê re hûn dikarin pirsên xwe rê bikin. Înşallah em ê bersiva wan jî bidin. Em dîsa jî vedigerin mijara xwe. Me mijara me îro li ser rojî û tenduristî. Gelo çi fêdeya heyva Remezanê û rojiyê li ser tenduristiya mirov, li ser siheta însan? Hin tiştin hebûn li ser axivîn Seyda. Mesela tiştin karûbarên ku însan di heyva Remezanê dike dema îftarê de an jî berî wê na jî tiştin şaş in. Em ê niha bên berê xwe bidin wan tiştên ku Saxlem in, tiştên selîm in, tiştên sehîh in, tiştên baş in ku mirov wek wan bikin. Em ê vê pirsê ji Seyda bikin. Gelo Seyda çi ne ew adatê saxlem yanî tiştên baş em em dikin? Belê. Yanî Pêxember aleyhî selat we selam ew e qudwa me. Xwedê Teala dibêje welekum fî Rasûlîllahî uswetun hesene. Fe Pêxember aleyhî selat we selam divê di heme tiştî de qudwa me bê. Pêxember aleyhî selat we selam çilo difitirî? Difitirî ser hinek xurme. Ji ber ji ber çi xurme? Xurme ji ber ku ew şêraniya tê de, ew şekrê tê de, ji ber ku wek dibe seriya el-imtisas e. Maşallah. Fe cisim rasen wek dibe new' min el-iktifa distênê. Dibe dihelilê, dibe ğîza ji cisim re. Fe cisim bi çi dişe'rê wek dibe bi şebe' dihsihê. Têhna cisim dişkihê û ew tîbûna wî, ew birçîbûna wî piçekî pê dişkihê. Fe pê nehsê ino birçî ye û gelkî tî ye heta ku pişerahet bikeve ser avê û ser xwarinê de û îla axirî. Fe ewelen xurma yanî ev sê xurma eqelleşî ino bixwe û piştre Wextê ku xurme nebê av. Avê weke dibê ji bo. Ji xwe ku ana got ava necemidî bî. Ta ava necemidî a. Çimanê xurme ew av nexwarin mubaşereten. Ji ber çi ana meselen goşt, ev xudrawat, birinc, ev xwarinê wilo yanî zû imtîsas nakê cisim. Belê wext ji wer divê. Wext ji wer divê. Fe cisim pê dihsê tişqa dixwe jî yanî bêhtir dixwaze bixwe ji ber ku yanî tênayê neşikestiye, birçîbûnayê neşikestiye. Bêhtir dixwaze bixwe. Ema wextê ku xurme bê ew şekerê di xurmê de dihêlê ku wek new min eşşebe bi însan re çêbibe. Fe ewelen ser xurmê bifitirê evna yanî ji sunneta pêxember aleyhî selatû weselam. Ji adetê baş ino hinek insan hene ava we kêm e. Yanî avê kêm divexwin. Tabî yanî tabîata xwe di heyata xwe de. Taban ulema dekidênin ino cisim mihtac e yanî miqdar kemiyek ji avê labud ino wê avê vexwe yanî di rojê de, di şev û rojê de. Fe bi îtîbar mecala wî na ji sihûrê Ew ji iftarê heta sihûrê heye. Ulema gotiye ji kêmanî yanî heşt qedah av divê vexwe di vê fetrê de. Bima yuadil teqrîben yanî du litir av ev divê vexwe. We illa wextê ku bi rojî bi rojî ye û têr av nevexwariye heye ku tesîrê li gurçikê wî bike, heye ku tesîrê li emeliya hedm bike. Ev yanî tesîra tê wê ê selbî wê hebin. Fe bere heta ji te were Êvarî av avê zehf vexwe. Çiqa karibê vexwe vexwe. Ya dî jî ji adetê ne baş û em dixwazin ana bêjin çilo baş. Ji adetê ne baş ino hinek gel û gelek hene xwe êvarî diseherin. Dikişênin heta nîvê şevê, heta taliya şevê ew heta berî sihûrê, fetra sihûrê a dixwin û di ser dirazihin. Ev jî yanî ji edatê ne baş e yanî. Fe a baş çi ye? Ino zor razê ji ber ku ji fetra sihûrê li pêşiya wî naye. Fetrek pîroz e yanî wek pêxember gotiye aleyhî selatu weselam teseherû fe inne fi sihûrî bereke. Yanî bereket di fetra sihûrê de heye. Ne bes mesela xwarinê ana wê yanî wê bi me re were çi dî. Fe ino însan Mihtacî xewê ye. Xaseten însanê karker be, însanê muwezzif be, însanekî weke divê çê şixulê wî heye. Êvarî yanî niqebîna şeş saet e û heşt saeta de evna divê kîfayeta xwe bistênê ji xewê. Ev jî ji weke divê ji adetê sihî ê ku yanî textor pê me şîret dikin. Ya siya no iftara wî na iftara însanê bi rojî iftarek mutewazin bê. Yanî ne madek ew tiştek ser hesabê tiştekî. Wek me gotî no bi xurmê dest pê bikê piştre hinek şorabat wextê wek nîsk ewna ew musehile muleyine dihêlê ku rovî Îstîdad li cemê hebe temamen îstiqbala xwarinê giran bikê piştre. Belê rast e. Belê. Seyda telefonek jî bi me re heye li ser numera me ya erdê 429 101 em telefona xwe bigirin. Elo êvar baş. Êvar baş mamoste. Ser sera ser çava bavê aram. Saeta te xweş te mele. Gelekî bi xêr ser çava kerem bik way seyda li te gote. Program heroyî. Heroyî saet 5 û 10 deqe nêzî saet kê yî. Mamoste pirsa min ji mele re Kerem bik. çima Dibêjin yanî xurmê mifred bixwin. Yanî meselen xurmakê ya sê xurme ya pênc xurme ya heft xurme. Tamam. Dibê nisba şekir kêm dike wilo di giş dibê nizanim çi ez fêm nizanibû. Tenê tenê ev pirsa te yî. Ser çava li me guhdar be ku seyda pirsa bersiva te bide. Ser çava dixwazin ha tu bersiva yî jî dixwazin belê baş e. Xeyrî wê tiştek merheb. Kesî din na ew telefonek dijî dîsa jî em kesên ku li me guhdar dikin em dibêjin heger pirsên we hebin Seyda bin xizmeta pirsên we de yê em ji xwe ev bername jî taybet ji bo yê heyva Remezanê kesên çi pirsên we hebin şerm nekin çi pirsên we hebin la heya fi dîn di derbarê rojiyê de bi di derbarê fitra de bi heger kesên nexweş bin çi pirsên we hebin înşala wê Seyda karibe bersiva we bide çi li hundirê welat çi li dervê welat. Kesên ku bixwazin bi deng jî biaxivin di riya WhatsApp re em ê vê derfetê jî bidin wana. Ke heger hûn bixwazin jî di riya nameyekê re ser bûyer erebî jî em ê ji Seyda bipirsin. Vedigerim mijara xwe dîsa jî em dibêjin îro gihaştin çiwa mijara me li ser sûdeyên tenduristî yanî fewaid es-siyam es-sihhiye em li ser axivîn hin adatin hebûn karûbarên ku yanî em bêjin kesên ku rojî digirin Xelkên me nî misilman ku xuda rojî digirin yenî şaştîna dikin di xwarina xwe de di kar û barê xwe yî rojiyê de li ser we axivîn em hatin berê xwe anan didin tiştên baş tiştên tenduristî tiştên saxlem ku Seyda ji me re şîrove dike ji xwe em ê dîsa jî vegerin cem Seyda. Belê ji adatê baş ê ku yanî textor û ewna şîret dikin ino însan wextê bi rojî bê ne mana wê ino xelas ez xwe berdim erdê û istirxa kamil û ala tu yanî ez bi xewê biqedênim. Belê rast. Hinek hene wilo yanî belkî yanî bi dofê dihsin fe dixwazin ino rojiya xwe hemikî Bi vê bi vê bi vê bi vê hewayî bistênin yanî ya ema razahê bin ya ema dirêjkirî bin ev jî ne baş e. Yanî bilakis tu bi rojî bê ne mane wê ino tu ji xwe re bimeşe hinek riyada bike heta ev jî ji adetê baş ê ku yanî yunsah bîha ê ku şîret pê tê kirin. Nuqta gelkî muhim heye mesela sihûrê. Yanî ji adetê ne baş me got hinek hene di disehirin heta wextekî şevê meselen di do sê şev belkî bêwela em ê paşîv bixwin sihûrê ji bo xatirê em nema rabin. Wê ser wê xwarinê dî jî razî ew belkî di nahiya dî dî mesela îbadetê de Belkî nera bi îde mêja fecrê jî ji ber ku wextek muteexir raza heye. Ev ne baş e. Ya baş ino wek me gotî tu piçikî zor razê ji bo tu fetra sihûrê li pêşiya te ye tu rabê tu kîfayeta xwe ji xewê jî bistênê û fetra sihûrê fetrek gilkî mubarek e wek pêxember gotî aleyhîsselatu weselam teseherû fe inne fis-sihûrî bereke û ji sihûra pêxember aleyhîsselatu weselam Yanî zû nedixwar. Ana wek hinek adet in wela berî em ê razin em ê bixwin. Ew wê razin û nûka bixwin û razin. Pêxember aleyhî selatu weselam yek sehabî dibêje dibê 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 min tesehertu me'an nebî sallallahu aleyhî weselem min paşîv pêr xwar min sihûr pêr xwar dibê û piştre em hatine li mêjê. Mija fecrî. Dibê jê pirsîne gotiye me miqdar çiqas neqebîna paşîva Pêxember aleyhî selatû weselam yanî sihûra wî û mêja fecrî çiqas hebû muddet? Got miqdar berî saet nebû yanî bêje meselen wela deh deqa ew ribek saet ew pênc deqa. Got bî qeder qîraet xemsîne aye yanî wek 50 ayet ji Quranê tu bixwînî. Çiqas çiqasî ji wext bixwî? Ne gelek yanî şolê deh deqa ne zêdetir. Yanî ino sihûr nêzîkî wextê fecrê bê. Ji ber ku bîkon te kîfayeta xwe çi xwarin bê çi av bê te heta hingî te kîfayeta xwe standiye. Fe ji ber wilo pêxember gotiye aleyhîsselatu weselam teseherû fe inne fis-sihûrî bereke. Xwedê Teala dike bereket Di roja te de û di saeta te de. Bi nisbet pirsa ku hatî birayê me ê pirs kir, taban aniha daîmen di sunnetê de terkîz ser eded el ferdî dibê. Ana rojê rojê heftiyê heft in, em bê heftî heft in. Azman heft in, tebeqatê erdê heft in, deriyê cehenemê heft in. Îla fe terkîz ser eded el ferdî bûye. Îca mesela xurmê û ededa ferdî subhanallah dibê ku însan eded zewcî xwar dibê şeker te'dariyê li cisim dike. Ema wextê ku ferdî bê dibê şekerek yanî feydê li cisim dike. Belê. Fe ji ber wilo Pêxember aleyhî selatu weselam Yanî gotiye ferdî ne ne zewcî bi xwe. Belê rast e. Em ê îca di berê xwe bidin pirsên guhdaran yên temaşevanan jî ez hêdî hêdî kesên ku Evîn Mihemed Hesen dibêje Ethnaء الشهر أعاني من وجع الرأس طيلة الشهر ربما السبب يعود إلى عدم التسحر نهائيا وقلة الإفطار والاكتفاء ببعض التمر والسوائل خوێ ew tenê bes hinekî xurma dixwe û sewala vedixwe. Lê ew ranabe paşîvê. Ev xwişka Evîn ji xwe li dervî welat e. Hûn çi şîretê jê lê dikin seyda ji bo sihûrê û ji bo xwarinê? Xwedê wek ana me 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 got yanî sihûr yanî bereketek di sihûrê de heye. Belê. Ne bes mesela xwarinê. Yanî ana hinek mesela welew Sihûr ken û fêm kirina bes mesela xwarinê ye. Sihûr ne mesela xwarinê ye. Sihûr Pêxember Xwedê Teala di Quranê de wesfê mumina daye gotiye we bil esharî hum yestexfîrûn. Yanî ew kes di wextê seherê de îstixfar dikin, îbadet. Ev wext Yanî ulemaa aniha gotina ev celtatê zehf û ewna gotina însan mihtac e ino bi şev rabê yanî wilo di xurfê de welew du cara sê cara herê ew di kerîdorê de herê werê ji ber xatirê yeteceneb el celtat û el newbat el qelbîye. Li cem me dînê me gotiye qiyam el leyl rabe bi mêj li mêj di mêj di şevê de li mêj ke. Fe ewna Ew adeta ku niha yê yanî tixtor pê nexweşiyê xwe dinesihênin. Dibê rabe bi şev welew. Fe fetra sihûrê yanî em fêm nekin hema mesela xwarinê ye. Îbadeta, zikra, îstixfara, xwendina Quranê ye. Inne Quran el fecrî kane meşhûda. Qurana ber fecrê, Qurana fecrê. Fe bêşek wextê ku însan ku wek sunnetê neke. Di di rojiyê de illa wê zerara wê hebe. Fe wextê gotiye sihûr labud inu sihûrê yanî doh kurkê min paşîv nexwar. Roja ewil bû doh gelkî teban bû. Îro çima me şevî dî me got mêzê wilo li te hat. Îro şevê dî bi me re paşîv xwar rûnişt. Îro gelkî digot baba ez mirteh im. Yanî fe sihûr feydayê na gelek heye însan Yanî wek me gotî divê heta nêzîkî fecrê bê yanî wek îqtîdaen bi sunneta Pêxember aleyhî selatû weselam. Suleyman li ser weşana zindî jî bêje hel yecûz lil mer'e el hamil en tesûm? Em ê bersiva te jî bidin înşallah. Ji xwe li vir em hêdî hêdî bersiva pirsên we ez dixwînim. Em karin bersiva kekê Suleyman bidin Seyda dibêje jina ducanî yan jî a bi hemle kare rojî bigirî yan na? Belê ya pîreka bi hal bi halekî bê ew bi hemil bê wextê ku ew kare ber xwe biceribênê. Belê. Ana mesela roja ewil di duwa wextê dît karê bigirê yanî nexeme jê re rojî gelek tesîrê lê nake ber rojiya xwe temam bikî. Kengî dît bi tabê hisaha meselen deh roj 15 roj girtin bi tabê hisaha ber bifitirê. Belê. Xwedê Teala uzr dayê de yanî a. Li vir Hêvî dibêje Nîzam li ellemna iyah el-walid bi Ramadan subhanallah nefs ma yehkî şêx nîzam sehî welew kinna neteexxer şwey bil ekl ji xwe ew jî pişt girtiya gotina we dike Ehmed Şêxo dibê Seyid Şêx ena san ma bisom ewel şî sakin li halî bil xirbê tanî şî biştixil bekîr sa'a xemsê sibh بفيق وبشتغل العصر لحالي هون مالي حدا برجع تعبان وهل كان عندي صيام بيوصل ل 21 ساعة لك تحياتي ورمضان مبارك عليكم يعني نزام كم برسباي بدن يعني برايم اف كسي ولو يعني ظروف نابن يعني مبرر او عذر انه دفش طاعتك بردي او عبادتك كو خد تعالى امري ما بكريا بله. خد تعالى قوتيا يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بله. يعني سرما فرضة. Fe zurûf em nikarin ana hinek mêş nakin dibê wella ji ber ku şuxul û keda îla axirî. Yanî ti carî zurûf nabin mane ji îbadetê re. Fe heta ku roj roj dirêj bin jî em Remezanê li wî jî pîroz dikin û Xwedê Teala me we tev de hîdayet bike û Xwedê Teala alîkariya te bike ku înşallah dikaribê rojî bigirê. Yanî zurûf nabin ti carî muberir û em dev ji taetê berdin. Belê. Xwişka Hêvî dijî ji li dervî welat dixwaz tevlî me bibe. Elo êvara te bi xêr be. Êvara we bi xêr be û heyva rojî li me û we teva û li ummeta Muhammed tevde pîroz be. Amîn ya Reb ser çawa. Sax be. Weka min di telîqa xwe de danîbû elhemdulillah nîzama me yî sehî xuya ye gelekî wela nîzama me yî iftarê Xuya gelkî sehî bû weke ku Seydan ha got ewilî xurme bûn û piştre avek me divexwariyana û tedî min danîbû bavê min em elimandin vê nîzamê. Piştre wilo kûbek nîsk me divexwar me li mêja xwe yî mexrebê dikir û şûn de yanî ya herî dawî xwarin bû. Ez dirêj nakim mamoste pirseke min heye ji Seyda. Jina ku li halkî got ku ino divê rojiya xwe qeza bike wexta negirê. Bes got divê duh min bihîst jê ku ino divê kefarê jî bide. Ez karim bipirsim ew kefara hanakê bi miqdarê çiqasî divê werê dan û ma çê dibe wexta remezan meselen bi hûrt ya par va remezaneke dî bi şûn de hat. Yanî meselen qeza dibê çê nabe Divê berî Remezana şûn de yek bigirê. Gelo kefaret jî divê wilo bê wela hê ku lê tûbê karê ca niha kefara xwe bidê. Tamam. Tamam. Pirsa te da ser çav. Ser çava xwişka hêvî silav royê ser çava. Ew pirsa wê derbarê kesa bi hemle bi yan bi halekî be. Belê. Yanî saeta te jî xweş û Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl ke înşallah. Ew jî li dervî welat in. Belê. Bi nisbet pîreka bi halkî me me duh got wextê ku ji bo ji bo xwe bifitirê yanî ji ser xwe ditirsê ew na bes wê qeza bike. Ema wextê ku ser zaroka xwe ditirsê dixtora gotiye wele tirs ser zaroka te heye ku Ev na wê rojî jî bigirê pê re kefarê bidê. Ji ber ku ne tiştek muteliq bi nefsa wê na ye, bi zarokê ye. Fe wê kefarê bidê ew kefara yanî bîma yuadil li vir li cem me 500 wereqe ye. Li vir di welat de 500 wereqe ye. Ema li wê dirê ew merkezê we yê îslamî wê biheddênin, ew camî, ew devera hûn nêzîk hûn ê bipirsin. Par belkî me pirsî zekat el fitr 8 euro bû. Yanî belkî kefare jî yanî nêzîkî vî miqdarî ye. Ew kêmtir gelektir belkî hinekî. Pirsa wê ez dibêjim ev bû. Baş e. Ronak Remo dibêje أنا ما بتسحر أبدا لأني بس أفطر بعدها ما أقدر آكل شي بيصير ولا لا؟ Dibêje ez paşî vê naxwim çê dibi yan na? Yanî wek me gotî ino em fêm nekin paşî ew sihûr xwarin e yanî em bi xwarinê vê girê bidin. Pêxember dibêje Hesam dibê teseheru welew ala şerbetî leben welew ser peşkek av bê yanî ser qurtek av bê. Yani ne bi darûre ino însan rabê sihûr sunnet e ne wacib e. Wextê tu rabûyî tu nikarî Qedahek av vexwe hema berî berî fecrê qedahek av tu vexwe çê bû bû sihûr yanî. Belê rast e. Em hîn hîdî pirsan silavê me ji bo we tev da kesên niha nameyan rê dikin spasiya we dikin ku hûn van nameyan rê dikin destê we sax be lê Suleyman Xano ez bawer im hatî danî fî ey sene yecûz siyam exî Ebdilkerîm fî Fî ey sene yecûzu siyam ez nizanim wilo pirsî min jî wilo xwendî ji Seydar ka nizanim çi wateya wê heger kekê Suleyman heger te hîn dijî şîrove bike baştir e ji bo min karibin bersiva te wekû pirsê jî Seyda karibe bersiva te bide. Em hêdî hêdî jî ji xwe em nêzî dawiya programa xwe jî dibin kesên ku bi niha me li me temaşe dikin rojane li benda me bin demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo. Bernameya Çirûskên Rojiyê ji xwe Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Camiya Farûq li bajarê Qamişlo hazir e di hundirê stûdyoyê jî ji bo bersivdana pirsên wan çi di derbarê rojiyê de bijî û çi ji bilî rojiyê jî. Em ê bi hêvîn ku ev bername jî cihê kêfxweşiya we bijî û cihê razîbûna we bijî. Em ê bernameya xwe jî digel diayekê digel Seyda em ê bi dawî bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salati ve etemut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sîfatê xwe kî, tu bi hurmeta Muhammedin el Mustafa hebîbê xwe kî, tu xezeba xwe ji me dûr bikî, rehma xwe li me bikî. Me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê eymen bikî. Li vê dinyayê xweşkatî û başî bidê me. Tu hifza me şerê cins û inûs û şeytanan bikî. Li ber mirinê eymana me qayîm bikî. Di heşrê de me fêhîdkar nekî. Li ber mîzênê me deyndar nekî. Di ser pirê ve me derbas bikî. Deriyê cehnemê li ber me bigirî. Ê cinnetê li ber me vekî. Di Cinnetul Firdews de di cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyh we sellem cihê me çêbikî. Bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bikê. Dilê me geş û şahî bikê. Ji me û dêwbavê me, kuflet û ehl û dost û cîranê me û ji çiqa kesê ehlê îmanê re. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed nebiyil ummî wa ala alihi wa sahbihi wa sellem welhamdulillahi rabbil alemin.